اول حقی که طرف استرکاس سول که به دست میتی و قلب هاتو و دامزراندن به دست وان هات شهید کرد. روژێکی ji ڕۆژە مەژیڤان دەرەو مەرەوێ هانێ دەگوت stêrka sor û qadepe û mît gîhaştine hevdû ku mît û qadepe gîhaştine hevdû û stêrka sor çêkirine û çûne heqî qerar kuştine. Yani birayê heqî qerar ji dê û bavekî baqî qerar eşkere dibêje PKK û APO li dû kuştina birayî wîne. Gelek kadroyên ku de ê entabê ku wê dema hanê bandora heqî qerar li ser wan hebû dev ji PKK berdan û ji PKK dûr ketin. Hîna wê qunaxa hanê. Hîna kesên wek vî kerê hanê heye û jejmir dibêje stêrka sor û qadepe û mît gîhaştin hevdû stêrka sor çêkirin û hevalê heqî şehîd xistin. Hîna ev derew merewê hanê hîna di nava medya PKK di nava civîn û civatê PKK dihene. Deja çawa yani ez nizanim ka mere bi çi rengî bersiva van kesî han bide. Me jî vê mesela hanê digot lê piştî me xwend, em geriyan, me dît, me biçek lêkolîn, vekolîn, em pirsî, me meselê şopand. Me dev ji çîrokên derewên PKK avêt me derewên PKK çîrokên PKK avêt çopê ji ber ku cihê wê çop e. Ev xapandinê hanê di rewşa PDKya wê çaxê di sala heftê û heftadê halê wan û îşê wan û Mela Mistefa nexweş û hemû li derdê wan tune ye wê rabin herin rêxistinekî çêbikin ew mîtê stêrka sor û li dijî PKK rawestin ku hîna PKK xwe îlan nekirî. Hîna damezrandina xwe eşkere nekirî û herin kuştina heqîqeretê xinistiyê PKK deja werin safî bikin. Xıyaneta ji wilo xıyanetir wilo mestir heye. Derewên ji wilo mestir hene. Eger hebin bêj.